Yek ji wa kesa bû ku israr kir ku ino Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Leşkerê Roj werê damezrandin. Partî hûn hemû zanin eva rêbaza partiya, partiyeke muesesatiya, partiyeke illah tethiyet dê û cihê şehnaziyê ku kadirê xwe hemû xistine bin xizmeta Leşkerê Roj de îro leşkerek çêbû, leşkerekî li ser rêbaza Mala Mistefayê Nemir û tevî Encûmena Niştîmaniya Kurdiya. Ev e Partî Demokratî Kurdistan Sûriya her tim mudahiye, her tim kadira didê ku bikeve bin xizmeta miletê xwe de. Ji ber wilo em jî weke Munezema Leşkerê Roj em sozê didine hemû hevalê xwe, sozê didine partiya xwe, sozê didine serokê xwe, sozê didine miletê xwe ku em li ser doza hemû vekirawanê Kurd û Kurdistanê bin serwerê wan Mala Mistefayê Nemir û Îdrîsê Hemîsa û hemî hevalên me yê şehîdê Kurd û Kurdistanê û bi taybet şehîdê me yê Leşkerê Roj û Bekrewan Bekrewan Ebû Mizgîn û hemû hevalên me yê partiya yê di zindana de û yê hatine şehîdkirin û astengî ji wan re çêkirine em sozê didin weke Leşkerê Roj ku em xizmeta miletê xwe bikin. Me silafê me silafê hevalê xwe yê leşkerî ji we re anîne û silafê hevalê xwe yê mesûlê munezema leşkerî ji we re anîne û silafê hemî hevalê me û pêşmergê me yê qehreman û dîsa bila serê we sax be û serê me sax be û serê milet hemûyî sax be. Bijî Kurd û bijî Kurdistan.